Metrî kevir difire nav erda û awa tenê me kiş herma. Pire. Em yekîliyar de peyivin, em dewlet in. Ana berêvarkî zaten evra riya pezê me yî vê derê. Avê derê riya pezê û aşvê derê heta avê derê dora sed dolimî dayî ber xwe gişî. Kaxeta xwe derxistî. Halbikî kaxeta xwe dernexistî derewa li me dikin, îftira li me dikin. Û em jê re divê divê em dewlet in. Divê divê em dewlet in. Halbikî eleqa wan û dewletê bi hev tune yî. Abê malûm e ev Cengiz Holding riya trenê vir dere û ondan sonra mer'a me gişî îşxal dike. Malzeme diteqîn û dibe. Vî malzemeyê gişî dibe û mer'a me gişî dibe sed dolim me ji dewletê îstimlaq kiriye. Normalde gorî em zanin mer'a gund kesinlikle kes nika mudahale bike. Dewlet dahî nika mudahale bike. Yanî bê îzna gund be kesinlikle kes nika mudahale bike. Û em dibin me dîlekça xwe dayî qayimqamlixê, qereqolê, gişî em dikû nakin yanî pere nake yanî em û gundî hero çewrê mer'a me Yanî her roj çewrê em û çewrê sewa mehê, sewa heywancilixê em car heye pev dişinin û vana mer'a me zaten biqedînin yanî îşê me kok zor e yanî. Zaten geçima me giş ser heywancilixê ye û mer'a me zaten hindik e û gêrî qalanê wî jî ji vira heta çem way xuya ye belkî a û şe'ra heta wir dibê em ê gişî bibin. Ê zaten bibe kok gund riya trenê li ortê ketî bûyî du ciya û vir jî biqedînin kok diqedi zaten. Û ondan sonra şiar ara wî 500 metre yê malzeme ji wir dernaxin, tê ji mer'a me derdixin û dibin. Yanî am ji bo ya wî em dixwazin derdekî me yanî çarakê ji me re bibînin. Erê em mexdûr dibin, em dixwazin yetkilî li vî îşî bipirsin û vê mexdûriyeta me gîdermîş bikin. Hay wele em mexdûr in. Vê derê hatî holên. Em mexdûr in. Topraxa me berê tune yî men'a me. Û hatî vê derê gişî dikolin dibin. Û em heywana em ser heywên in. Heywana em cih xwedî nekin geçma me nabe. Ya hatî way cih heyî bira har wê derê bikole. Hatî men'a me de dikolin. Wele em me kamê şer bikin vê derê. Vê derê bêmisref e. Dê vê derê misref tune yî em ê vê derê nêzîk in em ê bikolin malzeme jê derxin. Qey 500 metre yî dê wê derê mesref heyî mesrefa wî çima heyî nakolin tê men'a me dikolin. Em mexdûr dibin. Em ekîlî ê mezin em dixwazin vî derdê me çi bike çarakê jêr bibînin em vêya em duê navêjin boş in. Deremîta dixin vê derê diteqînin nav tenê me tije bûne. Wela heta xaniyê me çatiraq danin, camê me çatiraq danin. Ka em ê çawa bikin? Û em sewa vê men'eyê hatine. Vê men'eyê vê me ba qeymeqam kirî, me ba qereqolê kirî, me ba muxtar kirî kes vê çara me napirse. Û em medûr em holdîngê li ketine îrtîbatê û dê belga me heye. Em dipirsin napirsin tu belge tune yî û keskî yekî yetkîlî nayê hinda me. Îşê me napirse û em medûr in, em ser heywên in û vana jî zade topraxa me men'a me giş da ber çîkê. Vana ne ji Xwedê ditirsin û ne zade çîka me giş dest ser heywên in. Û duê em dewletê hûn nika tişkî me bikin. Û keskî yetkîlî zade em nawînin ortê. Me Cengîz Holdîngê re em ketine îrtîbatê jî keskî yetkîlî nehatî û ne li derdê me pirsî.